Belê em katet baş Komar bi rastî çendîn mijar û babetên sereke yên Tirkiyê henin din siyaseta navxweyî û hem jî bo polîtîkaya derve ya Tirkiyê heyî bi kurtasî wek du sê babet hene ez bi kurt û kurmancî bo bîner û bîserên Kurdistan bîsçarê parve bikim. Yekem hê jî karvedanên hevdîtina Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdogan û Serokdewletê Amerîkayê Donald Trump ku li Osakaya bajarê Japonyayê di lûtkeya G20 de civiyabûn hêj berdewam dike. Piştî vê hevdîtinê Serokkomar Erdogan gotibû ku wê gemaro Amerîka gemaro li ser Tirkiyê nesepîne û wê di nava 10 rojan de mûşekên Rûsî yên S-400 bo Tirkiyê jî bê radestkirin. Ev mijar tê şopandin ji aliyê medyaya navxweyî û medyaya cîhanî ve. Li aliyê din jî hêj ji aliyê Serokkomariya Tirkiyê û ji aliyê Wezareta Karên Derve yê Tirkiyê ve tu bersiveke bo daxuyaniya Serok Dewletê Amerîkayê Donald Trump ku Donald Trump gotibû ku ez nebûma wê Tirkiye û Erdogan êriş bibira ser Kurdên Rojavayê Kurdistanê. Hê li ser vê babetê jî em dikarin bêjin ku tu bertek û helwesteke ji aliyê Tirkiyê ve nehatiye dayîn. Li aliyê din jî Di siyaseta navxweyî ya Tirkiyeyê de bi taybetî jî kesên ku wek muxalîfên di nav AK Partiyê de tên pênasekirin ku di nav de Serokkomarê berê yê Abdullah Gul û her wiha alîkarê Serokwezîr Elî Babacan û Serokwezîrê berê yê Tirkiyeyê Ahmet Davutoglu jî di nav de yî. Ev babet jî tê guftgokirin, tê gotin ku ev her du tevger di nav liv û tevgeriyê de nin ku partiyên nû ava bikin û li ser konsept û Paradîgmaya AK Partiya ku di salên ewil de hatibû damezrandin, li gorî vê pergalê, li gorî vê paradîgmayê dixwazin ku ew hewl didin ku partiyên nû ava bikin. Piştî ku AK Partî piştî 25 salan ku Şaredariya Stenbolê jî bi dest xist vir de ev em dikarin bêjin ku ev nîqaş zêdetir tê nîqaşkirin û tê guftugokirin. Li aliyê din jî Partiya Demokratîk a Gelan, HDP, ku di hilbijartinên 31 Adarê û di hilbijartinên 23 Hezîranê de gotibû ku em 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 stratejiya sêyem em ê bidin pêşiya xwe. Ev stratejiya sêyem jî tê guftugokirin ya HDP. Do jî di li navenda giştî ya HDP lijneya rêveberiya navendî û her wiha koma parlamentoya HDP civîneke hat lidarxistin. Di civînê de jî ev stratejiya riya sêyem hat guftugokirin. Nameya Ocalan bo HDP hat guftugokirin. Hat gotin ku divê HDP riya xwe ya riya xwe ya sêyem, alternatîfa xwe ya sêyem biparêze û li ser vê esasê jî siyaseta xwe bimeşîne û li aliyê din jî niha HDP amadeyî dike ku eniya demokrasiyê, tifaqa demokrasiyê ava bike ku di nav de wê çepkir, layenên demokratîk û her wiha Partî û tevgerên Kurd û Kurdistanî jî wê di nav de hebin. Tê egereke wiha heye ka wê HDP stratejiyeke çawa pê di pêşiya xwe, wê civîn û lijneyên xwe de vê mijarê, vê babetê wê guftugo bikin û piştre jî wê derkevin hefa raya giştî û vê yekê bi raya giştî re wê eşkere bikin. Îro jî wê saet piştê 15 deqeyan şûnda jî wê li Parlamena Tirkiyê wê komcivîna HDP'ê jî hebe. Wê hevserokê HDP'ê Sezai Temelli jî bi taybetî li ser tifaqa demokratîk, li ser stratejiya sêyem ya HDP'ê û her wiha wê li ser ji nû va makezagoneke nû ya Tirkiyê lewra HDP divê pêdiviya Tirkiyê bi vê yekê wê li ser vê babetan van babetan jî wê gotareke pêşkêş bike. Heke zanyariyeke nû bikeve ber destê me Komar, em ê ji bo bîner û bîsterên Kurdistan Bişarê jî parve bikin.